Debaba hücum kirine û avol jî bi kêse wanî û sîlah wanî hücum kirine. Debaba paşî jî dîsa hücum kirine û avo debaba jî hücum avol kir avol yek şehîd kir. Kî heval bû? Avolî birîndor. Tu wî nas dikî? Xwişk min ton erê avolî bavkê min e. Te wî ber çavê xwe dît? Çilo birîndar bû? Derdikevin derkevin derve jî ew fîşek bavê ser ket. Teyarê keşfê jî. Tu tirsiya? Tirsîme. Tu çawa tirsiya? Serî fîşek serî min mêrik ket. Jî xwin derket. Ber çavê we. We xwarin li wir dixwar? Na. Xezfe dod içi biney diket, biney gî dihezî, xizêz gî dişikî serma do xelk gî ditirsî dikir qeyre. We xwarin xwar? No ba şê du hefte wana. Ev zarokane bi çi halî derxist? Bi halekî birçivînê bi dero ya heram nê zoro di dêgirîn û bon dikin û yonî pir tişt pir tişt yonî ezob pir dîn ezob pir dîn. Ezob hisê de qorşîno hisê wek bê bonê de teyore di bonê te dicîre çûçik yonî medfeî yo yonî heta medfeî coda emî dimeşin medfeî yo dovin dîrokit kehrebê lê xoni dihot xor. Xwe nedihat xwar yanî wed'ekî pir çetin bî. Tu fesayîl nemabûn êrîşî me kirin. Hemşat, Sultan Murad, Hemşat û Hemzat û Daîş. Rayê Daîş kêlekê wan ser destê wan bî rayê Daîş. Êrîş me kirin, xiyanetî jî nav me de çêbî begar rabîn begarî. Em ketin bin çermê. Dixe em ketinê dûr me girtin em kişiyan şûnda vegerîn. Lê em û keşfê ti sîlehê giran nehiştin ser me vêxistin. Keşfe, debobe, medfeiyê, bonzêr her deqe deqe keşfe davêt. Deqe deqe. Sivîl, medenî kesî nas nakin. Am tom davêtin.